Pêwîstî radyoy Dengî Gel de bin. Radyoya Dengê Gel dem baş gudan hêja îro 13 mijdarê 2023 duşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em bi nûçeyên nîvro li gel we ne dest pêkê çend ser nûçe. Hejdê mijdarê Kurd ji bo azadiya Öcalan dimeşin Gemlîkê ji bo azadiya PKK jî li Berlînê dimeşin. KCDK got pêngava li 74 navendan dest pê kir, qedexeya li ser PKK bêwate dike. 63 sal berê wekî îro 283 zarokên Kurd li sînemaya Amûdê hatin şewitandin. Heştemîn salvegera rizgarkirinê pêşeroja Şengalê di nasîna statuya wê de ye. Pispora Rojhilata Navîn got Tirkiye ji çirava ku ketiyê nikare derkeve. Danhêja dubare roj baş were ji Îzmîr û Stenbolê ji bo meşa azadiyê ya 18 mijdarê bang hate kirin. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan wî 18 mijdarê ji gelek bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê Ber bi navçeya Bursa Gemlîkê ve meşa azadiyê were lidarxistin. Xebatên ji bo vê meşê îro 13 mijdarê li Îzmîrê bi daxuyaniya çapemeniyê tên ragihandin. Tê armanckirin ku heta 16 mijdarê li 35 cihên cuda yên li bajêr civînên gel bên lidarxistin. Rêveberiyên partiyên siyasî û saziyên li bajêr têkildarî tecrîda li Îmralê û meşa 18 mijdarê axivîn. Endamê Meclîsa Partiya ya Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan HEDEP Sabrî Gul got, Îmrali veguheriye îşkencexaneyeke taybet, êdî tecrîd meseleyeke navneteweyî ye. Têkoşîna li dijî tecrîdê jî navenda xebatên me ye. Meşa Gemlîkê jî parçeyekî têkoşîna me ye û gelekî girîng e. Aramiya ku li Rojhilata Navîn û Tirkiyeyê pêk were di azadiya fîzîkî ya Birêz Ocalan re derbas dibe. Aktivîsta Tevgera Jinên Azad Gönül Yalçin jî destnîşan kir ku Polîtîkaya tecrîdê bi taybetî jinan hedef dikire û got, Ji bo ku tecrîd bi dawî bibe, em hemû jinan û gelê xwe vedixwînin meşa ber bi Gemlîkê ve. Rêveberê Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê yê Îzmîrê Mahsûm Koç jî diyar kir ku mafên makeyê qanûnî yên Abdullah Ocalan tên xesipkirin û divê demildest tecrîd bê rakirin. Rêvebera Komeleya Piştevaniya Malbatên Girtî Hikûmxaran ya Ege, Ege Tuhayderê, Leyla Kaygisiz jî Got, Ji bo ku tecrîd bi dawî bibe divê em hin tiştan bikin. Em her kesên ji bêwijdaniya tecrîdê re dibêjin bes e, vedixwînin meşa ber bi Gemlîkê be. Ji Stenbolê jî xebatên ji bo meşê berdewam dikin. Welatiyên tevli civîna gel li navçeya Çekmeköy ya Stenbolê bûn, girîngiya meşa 18 mijdarê anîn ziman û banga tevlêbûnê kirin. Welatiyan anî ziman ku dewlet dixwaze bi tecrîdkirinê Rêber Ocalan bide jibîrkirin û xwestin her kes ji sûcê mirovî yê li dijî Ocalan re bêje na. Welatiyên Stenbolê gotin, Kûrbûna tecrîdê li hemû erdnîgariya zimanê aştî û demokrasiyê ji holê radike. Divê kes vê yekê qebûl neke. Bi taybetî gelê Kurd em bang li hemû parazvanên hiqûq û demokrasiyê dikin ku piştgiriyê bidin vê meşê. Ferzende Munzur jî got em ê rêbazên têkoşîna azadiya Ocalan dewlemendtir bikin. Berdevkê Înîsiyatîfa ji Abdullah Ocalan re Azadî ya Sûriyê Ferzende Munzur. 74 bajarê cîhanî bi dirûşma Asta piştgirî û xwederketina gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya ji bo pêngava ji Ocalan re azadî nirxand ku dehê cotmehê li 74 navendên welatên cîhanê dest pê kir. Ferzende Munzur anî ziman ku wekî însiyatîf ew raste rast bûn şopdarê pêngavê. Kesayetsazî û rêxistinên ku paradîgmaya Rêber Apo pejirandin, gihîştin wê qenaetê ku wê bibe wesîleya rizgariya gelê cîhanê. Ew ê hemû kampanyayên hatine destpêkirin temam bike û encamên hîn xurttir derxîne. Ferzende Munzur anî ziman ku piştî destpêkirina pêngavê li seranserî Rojava jî çalakî hatin lidarxistin û bi bîr xist du milyon û 646,211 îmzeyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo azadiya fîzîkî ya Ocalan hatine komkirin radestî CPT û Komîseriya Bilind a Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî hatin kirin. Munzur got, Ji heyeteke Bakur û Rojhilatê Sûrî gavek wisa destpêkek bû. Encama ku me ji hevdîtinên bi van saziyan re derxistiye ev e ku. bo têkoşîna çareseriya pirsgirêka Kurd û temînkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo weke têkoşîneke mafdar dibînin. Di ferqa neheqî û binpêkirinan de ne, lê mixabin heta niha gavên erênî navêtine. Munzur got divê rê û rêbazên têkoşînê bêne dewlemendkirin û anî ziman ew ê di rojên pêş de li seranserê Sûriyê bi beşdariya parêzer, rewşenbîr û nivîskarên ji çar aliyên Sûriyê tecrîda mutleq, binpêkirin, şert û mercên tenduristî û ewlehiyê yên li ser Rêber Ocalan bi kûrahî nîqaş bikin. Nameyek bi îmzeya parêzerên ji çar aliyên Sûriyê wê ji Rêxistina Efûya Navneteweyê re bê şandin. Berdevkê Însiyatîfa ji Abdullah Ocalan re ya Azadiya Sûriyê Ferzende Munzur got, Ji bo dewlemetkirina rê û rêbazên têkoşînê hê jî nîqaşên me dewam dikin. Rastî jî em kampanyekê pir bi nirx dibînin û em di wê bahweriyê de ne, yanî ev kampanya ji hemû kampanyên berê derbas bûna ê wê diha serkeftî bê û diha wê encam bê û diha bandor bê, yanî em wê ewî dinirxînin û bi vî rengî. KCDK'ê got em bi hev re dawî li qedexeya li ser PKK'ê bînin. Dewleta Almanya li ser daxwaza dewleta Tirk sala 1993 an pêvajoya qedexekirina PKK'ê wekî biryareke siyasî da destpêkirin. Ev biryara hikûmeta Alman Berê gudanîşa biborin. Dewleta Almanya li ser daxwaza dewleta Tirk 1993 pêvajoya qedexekirina PKK wekî bi biryareke siyasî da destpêkirin. Ev biryara hikûmeta Almanya ya neheq û neqanûnî Ji wê rojê ve rastî nerazîbûnan tê. Di her platformê de tê protestokirin. Meşek jî wê 18 Mijdarê li paytexta paytext Berlînê li dijî krîmînalîzekirina pkk ji aliyê gelê Kurd û dostên wan ve were lidarxistin. Sîwana Sazî û Dezgehên Gelê Kurd, KCDK Ewropa, derbarê meşa li dijî qedexeya li ser pkk de daxuyanî da. KCDK'ê got, Qedexe û zextên dewleta Alman ên li ser gelê Kurd ku li Ewropa hejmara wî ji sê milyonî derbas dibe, antîdemokratîk e. Ji ber vê neheqiyê dewleta Tirk bi salan e li Kurdistanê qetlîaman dike, dagîr dike û li ber çavê cîhanê sivîlan qetil dike. Ev rêbaza qirkirinê pirsgirêkan çareser nake, kûrtir dike, zirarê dide demokrasî, hiqûqa navneteweyî. Di biryara Dîwana Edaletê Ewropa ya li Luksemburgê ya sala 2008 an û biryara Dadgeha Bilind ya Belçîka ya sala 2020 an de hate gotin ku pkk weke rêxistineke terorîst nayê dîtin. Biryar hat dayîn ku pkk di çarçova hiqûqa şer de wekî yek ji aliyên şer bê dîtin. Niha dem hatiye ku qedexeyên li ser pkk û rêxistinên din ên Kurdan ên li Almanya bidawî bibe. û ji lîsteya terorê ya Yekîtiya Ewropa bêne derxistin. KCDK'ê bang li her kesî kir ku tevli meşê bibin û got pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî ku dehê cotmehê li zêdeyî sed navendan dest pê kir, qedexeyê bêwate dike. Li dijî qedexeya li ser PKK'ê bi pêşengiya saziyên li Almanya, 18 mijarê li Berlînê meşeke girseyî wê were lidarxistin, li ber sefaretên dewleta Tirk wê çalakî pêk bê. Em bang li Kurdistaniyan, kesên azadîxwaz û wekhevîxwazan dikin ku tevli çalakiyê bibin û dawî li qedexeya li ser PKK'ê bînin. Sekreterê Giştî yê Partiya Sosyalîst ya Misrê Ehmed Şaban piştgiriya pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Apo kir. Sekreterê Giştî yê Partiya Sosyalîst a Misrê Ehmed Behadîn Şaban ragihand ku pêngav di dema xwe de hatiye ragihandin. Bal kişand ser girîngiya pêkanîna azadiya Rêber Apo û got divê Birêz Ocalan mîna Nelson Mandela veguhere sembola têkoşînê. Li ser bandora çalakiyên ji bo pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo Şaban got çalakiyên vê dawiyê Yên piştevaniya bi azadiya Birêz Ocalan re gelekî girîng in. Piştevaniya cîhanî gelekî pêwîst e ji ber ku desthilata faşîst a Tirkiyê pir bi zextên navnetewî bi bandor dibe. Nikare bi dijminahî û binpêkirina azadiya mirovekî wisa ku tenê banga azadiya gelê xwe dike serî derxe. Heta radeyekê ev pergala tecrîd û îşkencê hatiye têbigavkirin lê êdî dema azadiya Birêz Ocalan hatiye û ev nêz e. Ehmed Behedîn Şaban diyar kir ku divê Rêber Apo bê berdan û got êdî gel azadiya xwe bi azadiya Rêberê xwe Birêz Ocalan ve dibîne. Gel xwedî yek peyamê ye ew jî azadkirina Birêz Ocalan êdî wê pirska Kurd û pirsgirêka Rojhilata Navîn çareser bibe lewma divê Ocalan bê berdan. YPJ'ê nasnameya şehîdek xwe eşkere kir. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, bi daxuyaniyekê ragihand ku şervana wan Avaşîn Zinar 27 ê Cotmehê 2023 yan dema li ser erka xwe bû di encama qezayekê de şehîd ketiye. YPJ'ê got, Hevrê Yasmîn Îbrahîm bi nasnav Avaşîn Zinar li bajarê Efrînê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bûye û bi nirxên gelê xwe mezin bûye, bi şoreşê re wekî jineke ciwan hebûna xwe di nava refên YPJ'ê de dît û tev li nava refên azadiyê bû. Hevrê Avaşîn bi girêdan dilsozî û baweriyeke mezin perwerdeya di xeta azadiya jinê de esas girt. Bi kesayeta xwe ya wêrek hemû erk û berpirsiyariyek mezin tevgeriya û erkên xwe bê dudilî anîn cih. Bi sekna xwe ya mînak bû yek ji şoreşgerên ku dîrok tu carî navê wê ji bîr nake. YPJ ji malbata şehîd û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir. Yasmîn Îbrahîm bi nasnav Avaşîn Zinar, navê dayikê Mezlûde Bav Welat li Efrînê ji dayik bûye, 27 ê Cotmeha 2023 yan li Şedadê şehîd bû. Yekîneyên Parastina Gel YPG jî ragihand ku şervanê wan Serbest Heleb 11 Mijdarê dema li ser erka xwe bû di encama qezayekê de şehîd bûye. Navenda Ragihandin û Çapemeniya Yekîneyên Parastina Gel YPG têkildarî şehîd Serbest daxuyaniyeke nivîskî weşand. Got, Rêhevalê me Serbest li Efrînê di malbateke welatparêz de hate dinê. Welatparêziya malbat û derdora wî û bandora şoreşa Rojava bû sedem ku rêvehevalê me Serbest ku di nava lêgerîna jiyaneke nû de bû di sala 2022 yan de biryara tevlêbûnê da. Rêheval Serbest piştî perwerdeya bingehîna birdozî xwest di asta pisporî de pêş bikeve û rola xwe ya demê pêk bîne. Tev li hêzên me yên komandosê bû. Di asta pisporiyê de azweriyeke girt. Rêheval Serbest tevlîbûna xwe ya bi moral a jiyanê, ked û fedekariya xwe bû kesayeteke mînak. Em soza xwe dubare dikin ku em ê xeyala şehîdên xwe ya rizgarkirina bajarên xwe yên dagirkirî teqez bi cih binin û layiqê hemû şehîdên xwe bin. Em di serî de ji malbata hêja ya hevrêyê xwe Serbest Heleb û hemû gelê xwe yê welatparêz re sersaxiyê dixwazin. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Rafet Elî bi nasnav Serbest Heleb, navê dayikê Heyat, navê bav Xalid. Li Efrînê ji dayik bû, 11 Mijdara 2023 yan li Helebê şehîd bû. Saziya Tiba Edlî derbarê girtiyê nexweşê giran Civan Boltan de careke din rapora dikare li girtîgehê bimîne da. Girtiyê nexweşê giran Civan Boltan di lîsteya girtiyên nexweş ên giran ên Komeleya Mafê Mirovan de ye. Civan Boltan di şerê li dijî dagirkeriyê de çavekê wî kor bûye û destekî wî jî jê bûye. Her wiha di serê wî de parçeyên şarapnelê jî hê jî hene. Dadgeriya Tirk cezayê hefsê yê muebeta giran daye Boltan. Civan Boltan a niha li Girtîgeha Tîpa F ya Bolû ye. Derbarê Boltan de bi daxwaza berdanê ji bo tedawiyê dosyaya wî şandin ATK'ê dîsa rapora dikare li girtîgehê bimîne hate amadekirin. Dayika Boltan Nazîme yek ji çalakvanên Nobeta Edaletê ya ji bo girtiyên nexweş bêne berdan têdikoşe. Dayik Nazîme wertek nîşanî helwesta ATK'ê ya derbarê girtiyên siyasî de da û got kesên tên berdan jî Tenê ji bo di girtîgehê de jiyana xwe ji dest nedin tên berdan. Xwe ji xwe piştî tên berdan di demeke kurt de jiyana xwe ji dest didin. Lê kesên ji fihûş cinayetên jinan hikûmxwarinê tên berdan, heke edalet û wijdan hebûna dengê me jî wê bibihîstana û weke hev nêzîkî her kesî bibûna. Dayikê got, Ez nikarim ji ber pirsgirêkên xwe yên tenduristî rêwîtiyê bikim û pênc sal in min kurê xwe nedîtiye. Di axaftina telefonê de ku du hefteyan carekê tê kirin dikarim deh deqeyan dengê wî tenê bipîsim. Daxwaznameyên ku me ji bo bînên Amedê dan bê encam man. Sirgûnkirina girtiyan ya cihê ji malbatên wan dûr ji zilmê pêvetir tiştekî din nîne. Dayik û bavên ku bi vê hesretê jiyana xwe ji dest dane hene. Heke li Tirkiyeyê edalet hebûye ev tişt nediqewimîn. Nazîme Boltan bertek nîşanî tecrîda giran a li ser Rêber Apo jî da û axaftina xwe wiha bi dawî kir, Heke çareseriyek çêbibe wê ji Îmraliyê dest pê bike û ji wir jî belavî hemû civakê bibe. Divê hemû gel û rêxistinên sivîl ên civakî li dora Îmraliyê bicivin ji ber ku çareserî li Îmraliyê ye. Yekîneyên Jinên Şengalê salvegera azadkirina Şengalê pîroz kirin. YJŞ'ê bi boneya salvegera azadkirina Şengalê daxuyanî da, got, Sisiyê Tebaxa 2004 dan dewletên desthilatdar di bin navê DAIŞ'ê de êrîşî xaka pîroz Şengalê kirin. Jinên xwe nexwestin teslîmî wan bibin, rûmeta xwe biparêzin, xwe ji latan avêtin û xwe kuştin. Heta dawî li ber xwe dan. Îro me artêşa xwe ya parastinê YJŞ ava kiriye. Armanca me em bi hêza xwe, bi cewhera xwe, xwedî li koka xwe derkevin, bi vîn bibin û xwe biparêzin. Li ser tecrîdê û têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî YJŞ'ê wiha got, Em bi saya fikir û felsefeya xurt ku Rêber Apo ava kiriye heta roja me ya îro hatin. Berê em bê parastin bûn, çarenûsa me di destê me de nebû. Lê îro xwedî hêz in, Şengal bi saya felsefeya Rêber Apo, Cangoriyan rizgar bû. Me ev rizgarî veguherand rêxistinbûn, têkoşîn û berxwedanê. Şengal êdî xwedî hêza parastinê ye. Lazim e civaka Êzidî xwedî li YJŞ û YBŞ'ê derkeve, ji ax û welatê xwe dernekeve, tê de azad û bi rûmet bijî. Ji ber civaka bê parastin di nava pergala desthilatdar de nikare bijî. Me vîn û azadî hilbijart û me dît ku ev rê jî tenê bi paradîgma Rêber Apo, Konfederalîzma Demokratîk, û azadîxwaziya jinê pêkan e. YJŞ'ê got, Em salvegera azadkirina Şengalê li Rêber Apo pîroz dikin, wê tolhildana YJŞ'ê bibe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, em ê heta dawî Şengalê biparêzin. Di heştemîn sala rizgarkirina Şengalê de KCEE jî got siberoja civaka Êzidî di qebûlkirina statuya Şengalê de ye. Koordînasyona Civaka Êzidî ya Ewropa, KCEE, bi daxuyaniyekê heştemîn salvegera rizgarkirina Şengalê ya sêzdeh Mijdara 2015 li hemû cangoriyan civaka Êzidî û li tevahî gelê Kurd û Kurdistanê pîroz kir. Got, Şengal weke îro sêzdeh Mijdara 2015 ji ji xweliya xwe ji nû ve ava bû û bi berxwedan û saya têkoşer û cangoriyan ji dest û dagirkeriya terorîstên DAIŞ'a pirneteweyî hate rizgarkirin. DAIŞ û hevkarên wê yên wekî dewleta Tirk a dagirker û hevkarê wê yê herêmî pdk û komên Eniya Sunî ya paşverû sûcekî dijmirovî pêk anîn ku li dijî gelê Êzidî û baweriya Êzdayetiyê qirkirin û ferman pêk anîn. Bi dewrêş û edûlên hemdem yên berxwedêr ev ferman vala hat derxistin. Tevgera Azadiya Kurdistanê, pkk, çend siwariyên xwe şandibûn Şengalê da ku pêşî li fermanê bigirin û heta ji destê wan hat Pêşiya fermana 74an girtin. Beriya vê fermanê Rêber Apo bal kişandibû ser rewşa Şengalê û civaka Êzidî ku hişyarî dida gelê Kurd ji ber ku wî dengê postal û şûr û rimên vê fermanê dibihîstin. Her Êzidiyek berpirsyar e ku rêveberiya xweser ya Şengalê biparêze û xurt bike. Siberoja civaka Êzidî ya li vê cîhanê di parastina rêveberiya xweser a Şengalê û qebûlkirina statuya Şengalê re derbas dibe. KC'ê got, Em ê felsefe, sekr û berxwedana cangoriyên Êzidxanê li Şengala xwe ser hê bêhtir misoger bikin û bidin jiyîn. Rêveberiya Xweser a Şengalê û PADÊ jî bi şahiyekê namzetên xwe dan nasîn. Rêveberiya Xweser a Şengalê û PADÊ bi YNK û Partiya Ref a li Mûsilê re hevpeymana Yekitiya Gelê Nînova pêk anîn û ew ê bi namzetên xwe tevli hilbijartinê bibin. Bi pêşengiya PADÊ ji bo danasîna namzetan li Nehiya Sinûnê şahiyek girseyî hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê PADÊ endamê Mekteba Siyasî Hadî Mehlo axivî, got ev hilbijartin ji bo me firset e û pêwîst e divê Em ji dest nedin. Namzetên me yên hatine diyarkirin ji dema fermanê ve li ber gelê me kedek mezin dane. Em namezetnetên xwe bawer in ku di encumena bajarê Mûsilê de nûnertiya rast a gelê me bikin. Berdevkê TAJÊ Riham Hico jî xêrhatin da mêvanan û got wê vê carê êş û zehmetî têk birin. Ev jî bi saya fikir û felsefeya Rêber Apo çêbû. Hilbijartina li di Iraqê ji bo me girîng e. Divê her kes destê xwe deyne ser wijdanê xwe. Fermana 2004an bîne bîra xwe û dengê xwe bi kar bîne. Hevserokê Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê Naîf Şemo ji Desteya Eşîrî ya Şengalê Dexil Murad jî axaftin kirin. Gotin, Em ê vê carê çarenûsa gelê xwe bi destê tu kesî ve bernedin û nahêlin kesek bi qedera civaka me bilîze. Piştî axaftina namzetên PADÊ Azad Ebdal, Qasim Keşko, Dexil Sîdo û Felah Dilêmî derketin ser dikê. Namzetan xwe dan naskirin û bang li civakên Şengalê Êzidî û Ereban kirin ku hejdê Kanûnê de biçin ser sindaxan û dengê xwe ji bo nûnerên xwe bi kar bînin. Ji Tevgera Azadî şandeyek serdana Wargeha Mexmûrê kir. Duh êvarî şandeyek ku ji endam û destê hevserokatiya Tevgera Azadî pêk dihat, ji Kelar û Silêmanî serdana Wargeha Penaberan ya Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê kirin. Şande ji bo ji nêzîk ve rewşa wargehê ya di vê pêvajoyê de hîn baştir bizanibe û bibîne çû serdana wargehê. Şande di nava wargehê de serdana saziyên wekî Meclîsa Îştar, Atolyeya Şehîd Delîla, Dibistana Amadeyê ya Şehîd Koçerîn, Şaredarî, Peymangeha Şehîd Kerîm Kato her wekî din kirin. Nîqaşên di serdanan de hatibûn kirin têkildarî sîstema xwerêveberiya wargehê her wiha ev saziyên ku serdana wan kiribûn têkildarî kar û xebatên ku tê de tên meşandin nîqaş kirin. Bi wê ve girêdayî derbarê pergala Neteweya Demokratîk a li wargehê çawa tê birêvebirin hatin nîqaşkirin. Li ser navê şandeyê endamê Desteya Hevserokatiya Tevgera Azadî Komelgeyî Kurdistan Cumee Kerîm Mihemed ji Rojnewsê re axivî û got, Armanca serdana me ya ji bo wargeha Şehîd Rustem Cûdî ew bû ku em ji nêzîk ve êrîş û zextên li ser wargehê ji aliyê PDK'ê tên pêkanîn bibînin. Wek tê zanîn ev çend sal in dorpêçek di aliyê mirovî, aborî, tenduristî û siyasî de ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve li ser wargehê heye. Her wiha herî dawî ji aliyê Hikûmeta Iraqê ve jî gef li wargehê tê xwarin. Li aliyê din jî em dibînin gelek caran balafirên bê mirov û bi çek ên dewleta Tirk li ser wargehê digerin û êrîşan dikin. Em bang li Hikûmeta Herêma Kurdistan dikin demildest vê dorpêçê li ser wargehê rake. Em bang li hikûmeta Iraqê jî dikin ku hîn zêdetir di aliyê pêwîstiyên mirovî de bibin alîkar. Di çar rojên dawî de nêzî 20 kolber hatin birîndarkirin. Li gorî nûçeya Kolber Newsê tenê di çar rojên borî de Di encama gulebarana hêzên rejîma Îranê de li ser sînorê bajarê Banê yê Rojhilatê Kurdistanê nêzî 20 kolber birîndar bûne. Di nûçeyê de tê diyarkirin ku di navbera meha Adar û Îlonê de 13 kolber li deverên sînorî yên Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve hatine kuştin û 72 kolber jî birîndar bûn. Li gorî Kolber Newsê di dema derbasbûyî de êrîşên li ser kolberan li her du deverên sînor yên Newsûd û Bane zêde bûne. 63 sal berê 283 zarok li sînemaya Amûdê hatin şewitandin. Di 13 Mijdara 1960 de li navçeya Amûd ya bajarê Qamişlo 283 zarokên Kurd li sînemaya Amûdê hatin qetilkirin. Di ser vê komkujiyê re 63 sal derbas bûn. Di 13 Mijdara 1960 de li navçeya Amûdê ya bajarê Qamişlo ya Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê 283 zarokên Kurd li sînemaya Amûdê hatin qetilkirin. 500 zarokên Kurd di jiyana xwe de wê cara yekemîn li sînemaya Şehrazad a Amûdê Fîlmê Cerîmet Nisif El Leyl, Sûcê Nîvê Şevê temaşe bikirana. Ev fîlm mijara xwe ji şoreşa Cezayirê digirt û Misir ev fîlm çêkiribû. Piştî ku fîlm dest pê kiribû û di nava fîlm de agir bi perdeyê ketibû û piştre belavî tevahiya eywanê bû. Di dema şewatê de du deriyên teng ên eywana sînemaya 130 metrekareyê jî girtî man. Sînemaya ku agir pê ket di demeke kin de hilweşiya. Di şewatê de 283 zarokên heşt di navbera heşt û 14 salî de jiyana xwe ji dest dan. Derbarê vê bûyerê de jî lêpirsîn nehat kirin. Piştî bûyerê yekser rayedarên Sûriyeyê gotin ev qeder e. Tiştekî bê kirin tune ye û diyar kir ku şewata sînemayê ji ber şaştiyeke teknîkî derketiye. Lê belê di dema bûyerê de tu ji teknîsyen û xebatkarên sînemayê zirar nedîtin. Leşkeran mudaxale nekir, derî hatin kilîtkirin û lêpirsîn nehat kirin. Ev jî delîlekî komkujiyê ye. Li baxçeyê Pakrewan ku li ser cihê eywana sînemayê hatiye çêkirin, anha wêneyê Mihemedê Seîd Axayê Deqorî di sala 2028 çêbûye 1960 de hatiye danîn ku di dema komkujiyê de gelek zarok ji şewatê rizgar kirine. Di baxçe de bîreke avê jî heye û di wexta şewatê de bi dehan zarokan xwe ji eywana sînemayê avêtibûn hundirê vê bîrê. Piştî bûyera sînemaya Amûdê hîna jî eywana sînemayê li Amûdê tune ye. Zarokên di komkujiya Amûdê de jiyana xwe ji dest dane ji aliyê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve wekî şehîdên şoreşê hatine ragihandin. Mihemed Emîn Ebdulselam ê ji Amûdê yek ji şahidên bûyerê û yek ji zarokên ku ji şewatê rizgar bûye. Wê demê 12 salî bû. Ev bûyera li Amûdê qewimî sala 1960. Em hatin sînema îca wexta ku meret bê sînema mefhûmekî hedarî dide, mefhûmekî wa yanî tiştekî paqijî, xweşî. Em hatin îca ke yanî navê sînema bû. Elmuhim em derbas bûn yanî bi du derenca sê derenca me re dadiket. Heta em giyan hundirê wê, em giyan hundirê wê zarok 200 300 zarok 400 zarok wê çaxê em hatin hundirê wê ne yanî ê ew ê wek min hebekî bi emir bêtir me cî ji xwe dî me em rûniştin yani wekî di zarok bêtirê wan ji xwe li erdê rûniştin. Ê film şixulî bi rastî ew filmekî jî me ne me jê fêm dikir tiştekî û ne zane em me ji ew zanebûna me jî tune bû nola ka sînemayê çawa bû ê çi lê bû. Me nerî carekî xortekî ji jor xwe ji loc avêt got herîq. Yanî agir. Agir me em pişt xwe fitilîn agir bi kabîna hundirê motor ket. Ê her zarokek tu zanî îca zarok bê çawa bê. Da xwe wê bireve ji bo ji hundir derkeve. Ê em ez giham devê derî di hundirê li devê derî awilo zarok li hev swar bû. Yanî ew mecal nema gi insanek karibe derkeve. Ji xwe bêtirê zarokê biçûk di bin nigat çû. Di bin nigat fetisîn. Ê hebkî mezin wek divê muhawelet kir ku karibe xwe bigihîne derî û derkeve. Derî jî di wechê me de hat girtin. Yanî ne derîkî hedîs bû ino tu wî bidehfîn û ê vebê. Bileks te çilo hat girtin nema vebû. Ew zarokana giş ketin piştî. Yanî karîsat bi ser Amûdê dihat kesek nikar wesfê wê bide. Bi rastî jî ew zarokana îro roj hevana hevala delalî tu yanî dor 280 xort. Ew 280 xort wê wek min bi yanî aniha ez bûme kalkê zarokan. Çiqas dektor û muhendis û zanyar di nav wan derketana, çiqas însanê wek dibê şoreşger û xwendevan wê derketana. Bes yanî niha wê çaxê keskî lê nekola, keskî û a didwa jî dewletê nedihişt. Yanî salane dixwestin xortê di me, ev xortê me yê museqef ê ji me mestir cîlê berî me, dixwestin wek tebînekê, wek bîranînekê çêkin. Dewlet dixeyidî. Wê biçûna ser mezel dixeyidîn dewletê em bela welat kirin berra me da. Yanî keskî nepirsî nego ka ev çi bû. Ji bo çi wilo bû. Şerê di navbera Hamas û Îsraîlê de dewam dike. Zêdetirî 11,000 kesan jiyana xwe ji dest da. Ji hevdê cotmeha 2023 ve Bi êrişa Hamasê ya li ser Îsraîlê re şerê di navbera Hamas û Îsraîlê didome. Şer kete roja xwe ya 38an. Hikûmeta Hamasê roja Yekşemê daxuyanî da, diyar kir ku hemû nexweşxaneyên li bakurê Xezayê nikarin êdî xizmetê bidin. Her wiha Hamasê îdia kir ku li nexweşxaneya herî mezin El Şîfa ji ber nebûna elektrîkê şeş pitik û neh nexweşên beşa lezgîn jiyana xwe ji dest dane. MSF'ê roja Yekşemê hişyarî kiribû ku eger agirbest çênebe wê ev nexweşxane veguherin morgan. Yekîtiya Ewropayê jî şermezar kir ku Hamas li Xezayê nexweşxane û sivîlan wekî mertalên zindî bi kar tîne. Hikûmeta Hamasê roja Yekşemê bîlançoya dawî eşkere kir û ragihand ku di êrîşên Îsraîlê yên li ser Xezayê de 11,180 Filîstîniyan jiyana xwe ji dest daye. Lê ev bîlanço her saeta ku derbas dibe jî girantir dibe. Artêşa Îsraîlê roja Duşemê daxuyanî da, ragihand ku di şerê li Xezayê de du leşkerên din mirine û diyar kir ku ji roja şer dest pê kirî û vir ve li ser xaka Filîstînê bi giştî 44 leşkerên Îsraîlê mirine. Berê ku dan nêjamê bi roportajekê vê nûçeyên xwe yên nîvro biqedînin. Roportaja Jinnewsê bi pispora Rojhilata Navîn Hamîde Rencüzüoğulları re ye. Dibêje dewlet ji gelan re aştiyê naynin. Bi vê awayê em xatirê xwe ji we dixwazin heta nûçeyên saet çardan bimînin xweşê de. Pispora Rojhilata Navîn, Dewlet ji gelan re aştiyê naynin. Ji Projeya Rojhilata Navîn ya Mezin, BOP, ku ji bo teşekirina Rojhilata Navîn ji bo berjewendiyên hêzên hegemon hatiye plankirin, hîna encamek nehatiye bidestxistin û bandora projeyê jî bi şerên tên meşandin tê dîtin. Bi pêşengê hêzên hegemon ji bo Temamkirina BOP ji aliyê dewletên wekîl ji Filistînê heta Bakur û Rojhilatê Sûriyê şer pêk tên. Pispora Rojhilata Navîn Hamîde Rencûzoxollarî derbarê BOP û şerê heyî de pirsên ji Newsê bersivandin. Pergala Rojhilata Navîn ya bi BOP'ê hate armanckirin wê bi şerên heyî rolek çawa bilîze? Lingekî BOP'ê tê berdewamkirin. Tişta ji ser Xezayê, Katarê hate plankirin îflas kir. Ji ber vê li ser rezervên Rojhilatê Derya Spî hûr bûn. Avakirina rejîmên hevpar pêk nehat lê DYA'yê ji bo ewlehiya Îsraîlê gavên girîng avêtin. Di bin navê peymana sedsalî de Trump lingekî vê bi ser xist. Îsraîlê bi welatên herêmê re peymana Îbrahîm îmze kir. Ev serkeftin bûn lê esasa berxwedanê nikaribûn teng bikin. Li dijî Xezayê hemû cîhan bû aliyê şer. Bob didome. Armanca êrişa hêzên hegemon a li dijî axa gelan çi ye? Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê deh sal e êriş didome. Armanc çi ye? Li wê herêmê DYA heye. DYA dibêje em bi Kurdan re li dijî DAIŞ'ê têdikoşin. Lê li ser destkeftiyên Kurdan rûdinê. Dibêjin li dijî DAIŞ'ê mutefîkên me yên herî baş Kurd in. Lê ne diparêze ne jî pêşî lê vedike. Ji ber vê jî Tirkiye êrîşên xwe didomîne. Li rojavayê Firatê Rûsya li rojhilat DYA. Lê ne Rûsya ne jî DYA ji vê re dibêje êdî bes e. Ji ber ku li wir li ser gelan zextan ava dikin û rejîmên olî ava dikin. Li ku derê modelek pêşketî ya gelan hebe, destkeftiyeke gelan hebe wir dagir dikin. Yek ji mijarên din yê girîng şerê Îsraîl-Filistînê ye. Hemû cîhan sûcên li wir tên kirin dibîne. Lê li Rojava kes tiştekî nabîne, gavê navêje. Gel her tiştî baş dizanin. Çi çawa ye baş dizanin. Bertek nîşan didin lê dewlet li ku derê belav bûnek emperyal hebe hema li pişt wan cih digire. Gel li her derê li her kolanê diqîrin ku sûcê şer tê kirin. Hamas ji roja ku hatiye avakirin Nebû dijminê Îsraîlê lê ji ber berxwedan Filîstînê veneqetiyan. Li gel Cîhada Îslamî Bob cih negirt lê di şerê Sûriyê de îxanet li Sûriyê kir û bi Katarê re piştgirî da cîhadiyan. Ji ber Hamasê berxwedana Filîstînê hat tengkirin. Di komkujiya Filîstîniyan penaber ên Sûriyê de para Hamasê heye. Hamas ne Hamasa berê ye, ji ber pozîsyonê li gel berxwedanê ye. Gaze di bin rêveberiya Hamasê de ye lê ne nûnerê hemûyan e. Berxwedaniya Erdogan û Tirkiyê ya ji şer û pevçûnan çi ye? Tirkiye ji çirava ku ketiyê nikare derkeve û hem jî naxwaze kontrolê winda bike. Ji ber vê jî li gel Rûsya, NATO û DYA'yê ye. Di bazirganiya ÎHA û SÎHA'yê de Tirkiye li eniya pêş e. Di vî alî de Tirkiye di şerê ku vê îxracatê mezin dike de rol digire. Tirkiye piştgirî dide Hamasê. Rêxistinên din ên berxwedanê ne xema wan e. Ji bo Tirkiye li dijî endamtiya Swîsreyê ya NATO'yê deng neke, destûr dan ku Tirkiye dengê xwe li Îsraîlê bilind bike. Çareserkirina pirsgirêka Kurd û Filistînê wê ji bo aştiya Rojhilata Navîn çawa bi bandor be? Mijara Kurd û Filistîniyan nêzî hev e. Destkeftiyên van her du gelan wê pêşiya tevgera şoreşê û modeleke girîng veke. Dewletên mezin li ser maseyan aştiyê ji gelan re naynin. Ji bo gel qedera xwe tayîn bikin wê têbikoşin. Ji bo gel qedera xwe bi xwe tayîn bikin divê têbikoşin. Şer belav dibe, li cihên şer global dibin destkefteyên gelan jî ne pêkan in.